Serokê Partiya Pêşerojê û Serokwezîrê Berê yê Tirkiyê Ahmet Davutoglu behsa Rojavayê Kurdistanê kir. Behsa Beşar el Esed kir. Got, Beşar el Esed di salên du hezaran de ji Tirkiyê xwestibû ku bi hev re operasyonekê li dijî Bakurê Rojhilatê Sûriyê yan li dijî Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê pêk bînin. Ji xwe re hesab bikin, binêrin. Xwestine yanî Esed ji Tirkiyê xwestiye ku êrişî Rojava û Başûrê Kurdistanê bikin. Davutoğlu got dema bûyerên Qamişlo de Esed ew pêşniyar ji wan re pêşkêş kiribû. Lê Tirkiye ew pêşniyar red kirine. Davutoğlu dibêje min ew pêşniyar red kirin. Serokwezîrê berê yê Tirkiyê li gel rojnameyê Independent beşê Tirkî axifî û diyar kir ku ew li dijî wê daxwazê derket ji ber ku wê biba sedema şerekî di navbera Tirkiye û Kurdan de. Li ser hatina Fermandarê Giştî yê HSD'ê ji bo Duhokê Mazlûm Ebdî û axaftina wî di forma MEPS de Davutoglu got ew nehatibû agahdarkirin ku wê Mazlûm Ebdî jî beşdar bibe. Ji ber vê yekê wî nedixwest rû bi rû bibin û bikeve rewşeke emrî waqa. Got dema ku ji Duhokê derketin û çûne Hewlêrê, Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ji wî re gotiye ku Mezlûm Ebdî gihîştiye Duhokê û wê beşdarî forma MEPS bibe. Li Almanya temaşevanên hêja ev nûçe ji bo koçberan, ji bo penaberên Sûriyê çi Kurd çi jî yanî çi yên Rojavayê Kurdistanê çi jî Yên beşên din yên Sûrî 99% daxwazên penaberiyê yên koçberên Sûrî hatine redkirin. 99%. Raporteke rojnameyê Bild e ku rojnameyeke navdar e li Almanya. Ew raport dibêje, Hikûmeta Almanya meha derbasbûyî careke din dest bi pêdeçûna daxwazên penaberan kiriye. Lê ji 3134 daxwazên penaberiyê Tenê deh welatiyên Sûrî daxwaza wan ya penaberiyê hatiye qebûlkirin. Yanî mafê rûniştinê standine. Ji dema ketina rejîma Esed ve Almanya daxwazên penaberiyê yên xelkê Sûrî ragirtibû. Meha derbasbûyî careke din dest bi pêdeçûnê kiribû. Di dronên DAIŞ'ê temaşevanên hêja ketine destê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD. Cûreyên wan jî Matrix MC. DAIŞ'ê ew avêtibûn. Lê tiştê xerîb di vir de ew e ku ji cihên di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de hatibûne avêtin. Çekdarên biyanî li wê derê ne, DAIŞ'î ne. HSD vê yekê dibêje. Got, wan her du dron li gundewarê Reqqa xistine. Hesedê bi belge îspat dike ku dron ji biyabana Me'danê hatine avêtin. Ew jî cihekî hikûmeta Sûrî ye. Li wê derê şer di navbera şervanan û çekdaran de çêbûye. Ew çekdar jî ser bi hinek yanî ser bi hikûmeta Sûriyê ve ne. Li wir DAIŞ'î heye. Li gor gotina Esedê, tensîq di navbera DAIŞ'ê û hinek grûpên çekdar de heye ku di nava hêzên hikûmeta Sûriyê de cih digirin. Wezareta Berevaniya Sûriyê jî îdia dike ku Esedê êrişî hêzên wan kiriye û du serbazên hikûmeta Sûriyê hatine kuştin. Hevseroka Encûmena Giştî her du taxên Kurdnişîn Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Hêvîn Silêman ji Rûdawê re dibêje, Hikûmeta Sûriyê sê rêbendên ku li derdora her du taxên Kurdan bûn li Helebê rakirin ew rêbend, yanî êdî ew rêbend seytare neman. Di nava wan de rêbenda Cezîrê jî heye ku li ser wê rêbendê xelk rastî pirsgirêkan dihat û çûn û hatina xelkê jî dihate astengkirin. Rêbendên ku hatine rakirin çi ne? Rêbenda Seytara Siryan e, ya Cezîrê ye, ya Ewarê de û hîn jî çar rêbendên hikûmetê mane, biryar ew e ku ew jî bêne rakirin. Xalên hevbeş ên di navbera asayîşa her du taxan û asayîşa hikûmeta Sûriyê de ew mane hîn û di rojên bê de wê hevdîtinên wan û hikûmeta Sûriyê çêbibin ji bo temamkirina rêkeftina yekê Nîsanê. Ji bo vekirina riyan û derbaskirina sûtemeniyê ji bo taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Encûmena Asayîşa Navdewletî di derbarê Sûriyê de civîneke nû çêkir, tê de behsa rewşa siyasî. û rewşa mirovî ya Sûriyê kir. Necat Ruştî, cîgira nûnerê taybet yê Neteweyên Yekbûyî ji bo Sûriyê, tekez kir ku pêwîstî bi pêvajoyeke siyasî ya veguhêz întîqalî û zelal li Sûriyê heye. Necat Ruştî dixwaze ku pêşketin di rêkeftina dehê Adarê de jî çêbibin ku di navbera Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Ebdî û Serokê Sûriyê de hatibû îmzekirin. Lîza Downton jî rêvebera Ofîsa Hemahengiya Karûbarên Mirovî ya Neteweyên Yekbûyî ye ku bi navê OCHA tê naskirin, hişyarî da ku rewşa mirovî gelekî xerab dibe li Sûriyeyê bi taybetî bi hatina zivistanê re. Li gorî Downton, Ji daxwaza alîkariyê ji bo Sûrî tenê 26% ew alîkarî hatiye komkirin, yanî yên din nehatine komkirin û tenê 12% jî ji butçeyê hatiye peydakirin ji bo hatina zivistanê. Ev cî dibêje dibe sedema yanî kêmkirina alîkariyan ji bo xelkê sivîl li Sûrî. Neteweyên Yekbûyî ragihand binêrin bêhtirî 16 milyon kes li Sûriyê pêwîstiya wan bi alîkariyên mirovî heye. 16 milyon kes hesab bikin. Bêhtirî 7 milyon kes hîn koçber in û hejmareke gelekî mezin ji xelkê Sûrî di bin sînorê feqîrê de ne. Civîneke nû ya Encûmena Asayîşê ye derbarê Sûriyê. Cîgira Nûnerê Taybet ê Neteweyên Yekbûyî bo Sûriyê dibêje, pêwistî bi proseyeke veguhêz a rasteqîne, zelal û giştî heye. Derbarê rêkeftina dehê Adarê ya di navbera Hesede û hikûmeta Sûriyê de û rewşa li Siweydayê got, Ji bo bicihkirina rêkeftina dehê Adarê û nexşerêya Siweydayê pêwistî bi pêşketineke zêdetir heye. In the North-East, further progress is needed to implement the 10 March agreements. Derbarê rewşa Bakurê Rojhelatê Sûriyê pêwîstî bi pêşketineke zêdetir heye ji bo cîbicîkirina rêkeftina dehê Adarê. Wezîrê Derve Es'ed Şeybanî piştgiriya desthilatdaran ji bo bicîkirina wê rêkeftinê ji min re tekez kir. Em ji daxuyaniya Hêzên Sûriya Demokratîk a derbarê pabendbûna wan bi lezkirina tevlîbûna wan di nava dewleta Sûriyê de agahdar bûn. Tişta ku niha pêwîstiya me pê heye mîkanîzmeyên berbiçav in ji bo guhertina sozan bo kiryaran. Di warê tevlîbûna serbazî siyasî de bi ruhê lihevkirinê ji her du aliyan ve. Her wiha em daxwaza bicihkirina nexşerêya Swêdayê jî dikin ku li şazdeyê Îlûnê hatibû ragihandin. Ji bilî rewşa ewlekariyê, rewşa mirovî jî beşek ji gotûbêjên vê rûniştinê bû. Rêveber ji Ofîsa Hemahengiya Karûbarê Mirovî re got, Digel hatina zivistanê pêdiviyên xelkê zêde dibin û piştîvaniya darayî her kêm e. Tevî ku ji bo dawiya salê tenê mehek zêdetir maye, daxwaza me ya alîkariyê ji bo Sûriyê tenê 26% hatiye fînansekirin. Ev yek jî dibe sedema berdewamiya kêmasî û kêmkirina alîkariyên girîng. Hevkarên me niha hewl didin alîkariyê bigihînin du milyon kesên hejar bi riya pêdeviyên zivistanê di nav de sotemeniya germkirinê û sobe, cilûbergên zivistanê, betanî û kelûpelên din ên malê. Lê tenê 12% budçeyê hatiye dabînkirin. Li gor Neteweyên Yekbûyî pêwestiya zêdetirî 16 milyon kesan li Sûriyeyê bi alîkariyên mirovî yên berdewam heye. Tevî nebûna şer lê hê jî rêjeyeke zêde ya xelkê di bin hêla hejariyê de dijîn. Binesazî wêran e, bêkarî heye û hê jî zêdeyî heft milyon kes koçber e. Şandeke Encûmena Kurdî ENKS'ê li Şamê li gel Fransiyan civînan hûn dizanin Fransî alîgir û piştgirên Kurdan in li Sûriyê di hemû warî de li her derê jî wiha anîne ziman ku ew alîkariya Kurdên Rojavayê Kurdistanê dikin ne tenê anîne ziman lê di praktîkê jî ew piştgirî kirine. Asleyfeke me heye ji Şamê Vîvyan Fettah amade kiriye lê temaşe bikin. Belê Dilbixwîn îro jî li Şamê ENKSê bi Fransiyan re civiyane, civînek wan hebû berî keliyeke kurt xelas bûye, bi dawî bûye. Îcar ji bo ku em zanibin kî bûn ew Fransî, naverok çi bû, mijar çi bû, babet çi bû. Niha ez li ofîsa ENKSê me li Şamê rê berpirsê ofîsa ENKSê li Şamê Mehabat Tizyanî bi min re ye mêvanê me ye. Birêz Mehabat dema te baş be gelekî spas ji bo te ez dixwazim ji te bizanibim kî bûn ew Fransiyê ku îro win bi wa re civiyan? Dem baş, xêr û silamet hatin. Beriya qonaxekî mamosta Mihemed Îsmaîl Serokê Encûmena Niştimaniya Kurd li vê dê bû. Mamosta Nu'met Dawud li vir bû. Me xwest em hevdîtinekê li gel sefara Ferensî bikin. Me dawe li wa kir wî demî de wext diyar bû li cem Qaim bil Emalê Ferensî cenabê Jean Patest ne hazir bûn. Niha ji me re dawe hat. Me çû hevdîtin li gel wa kir. Hevdîtin qonaxa saetek û 20 deqîqa dirêj kir. Hevdîtinekî serkeftî bû di hemû aliya de. Naveroka wê bi rastî em weke Kurd, Encûmena Niştimaniya Kurdî, em çawa pêşeroja Sûriyeyê dibînin, mafê miletê Kurd çi ye, daxwaza me çi ye, plana me li pêşerojê wê çi bê, hevpeymaniya me li gel partiyên PYNK û PYD di muxracatê konferansê 26ê Nîsanê de me ev hemî diyar kirin ji Qaim Bil Emal ê Ferensî li Şamê Berêz Can Patest. Kî jî di civînê de beşdar bû? Te behsa tîmê kir, kî bûn? Tîm, tîmekî wî ji çar kesa yek beşekî leşkerî bû. Berpirsekî leşkerî bû, diyar nekir navê xwe. Wekî dîtir berpirsê ofîsa wan Henry Dargon bû û mudîr mekteba Qaim bil Emal mamosta Emel bû. Çar kes bûn. Tîmê waş çar kesa pêk dihat. Me weke Encûmena Niştimaniya Kurdî tekez kir li ser pabendiya encûmen bi muxracatê konferansê 26ê Nîsanê. Me daw li Ferensiya kir weke dewlet, weke hêz. Daîmen mewqifê wan erênî bû derheqê mafê miletê Kurd de. Me xwest careke dîtir ku bi dewra xwe bi rola xwe rabin, bi fişarekî li ser desthilatê bikin. Di nêzîktirîn wext de şanda hevbeş ya muxracatê konferansê 26ê pabend bin û nêzîktirîn wext de rûniştinekê li gel wan. Baş e, birêz Mehbad bersiva wan çi bû li ser van mijarên ku we bi wan re nîqaş kirin? Wa çi got? Nêrîna wan li ser hikûmeta demkî ya Sûriyê çi bû? Di hemî babeta de ez karim bêjme te nêrînekî îcabî bû, serkeftî bû di hemî daxwazên ku me guftugo dubare kir. Saetek û 20 deqîqe mijara hevdîtina û rûniştina bû. Di aliyê desthilatê de dixwazin Sûriya ji vê qonaxa xirab derkevê. Dixwazin alîkar bin bi Sûriya tevayî re. Me weke encûmen, weke muxracatê konferansê 26 me tekesî li ser mafê miletê Kurd di destûra Sûriya nû de kir. Pêwîstiya hevbeşiya Kurd di pêşeroja Sûriyeyê de di hemû asta de çi di asta Hebûna me di destûr de, çi di muesesatê dewletê de û çi di encûmena parlemana Sûriyeyê. Gelekî spas birêz Mehabad Tizyanî, Rêveberê Ofîsa Encûmena Niştimaniya Kurd ENKS'ê li Şamê. Saeta te xweş dil bixwîn ev derbarê civîna ENKS'ê û karbidestê Ferensa li Şamê bû.